Şehîd ronahiya rêya me ne. Gelekî ku sedsal bin penceyê qirkirinê de bû. Gelekî ku li beramberî rastiya xwe rewşa îxanetê jiyan dikir re hatibû hiştin. Gelekî ku nenasê azadiyê xerîbê welatê xwe bû. Gelekî ku xewnên wî pêşerojek azad hatibû kuştin û qedexekirin. Bi derketina Rêber Apo re çavê xwe vekir. Xwe hesiya, rastiya xwe nas kir û ji niv dive jin bû. Dayikbûna azadiya gelê Kurd derketina şoreşgerî ya zarokê Amarayê Rêber Apo re çêbû. Yê ku berxwedaniya fedayiyane ya gerîlayên ciwan dihêle ku dijminê faşîst ê dewleta Tirk û hemû komplogerên bêbext şaş û matmayê bimînin, ev rastiya Rêber Apo ye. Di demekî wisa de yanî di pêvajoyekî wisa esas de em beramberî nehê cotmehê jî tên. Ê bêguman ev pêvajo yanî bi xwe re hesasiyetekê xwe tîne. Mirov bikare bêje mesela li hemberî nehê cotmehê ev ti berpirsyartiyê me diyar dike di vê pêvajoyê de. Weke ciwan û taybet weke wargeh em ê çawa li beramberî vê pêvajoyê bikaribîn hinek tiştan Xuya bikin, rêyekê ji bo xwe diyar bikin, ev ji me tê xwestin. Yanî wek gelê Kurd xeberek ji Rêbertî nayê sand aslında ev şiklê ku dewlet niha dike bera yanî berdewamiya wê komplê ye mirov dikare wisa jî bi nav bike. Ji ber mesela ev demeke wisa xeber bi ti şêweyê ji Rêbertî nayê sandin. Yanî kesê ku xwe bi qaşo navê mafê mirovan din navkirin Ew herî zêde li beramberî vê yekê ew bêdengî ji ber ku hemû sîstem, sîstema ku dewlet di nava xwe de digire, aslında li beramberî vê sîstema ku me em didin avakirine. Bijî Serok!